Silav hevalno, hêvîdarim hûn baş in. Ka ez hinek dengê xwe kontrol kim û yek ji tirsî min dema dest bi weşana zîndî dikim ew e dengê min dernekeve. Eger derkeve süper tamam e. Dengê min baş tê we ez wî tamam e. Ev şan rojan basa vê pêvajoya ku qaşo dest pê kiriye ama hê jî dest pê nekiriye em bahs dikin, em şîrovê dikin ka ber bê Kudrê ve diçe. Îro jî bûyerên gelekî girîng heye. Hevserokên Dem Partî şûn serdana Selçuk Mizrakli û Selaheddîn Demirtaş li zîndana Edirnê. Ka em binêre Selaheddîn Demirtaş çi peyam şandiye, şandê ya neşandiye, Dem Partî çi me eşkere nake. Naveroka hevdîtina xwe ya li zîndana Edirnê. Ev jî baş e. Kana min tiştek ku min dixwaz bêjim hevseroka destiya perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser Semîra Hecalî normal mîvana me bû diviya bû tevlî weşanê bi aniha jê me hûb didin xwe bigînî eger eger bikaribim telefon bikim kal bendê bin ez mamosteyê var baş min hewl da xwe bigînim we lê çi nebû ez bedran dere niha di weşana zindî de me heval me guderî dikin ama di dawiyê de me xwe gihand we tiş nabe. Hûn çawana baş e hûn bi xêr hatin mamoste? Tamam ez dengê te mihîn nedaye weşanê ez dengê te bidim weşanê. Mamoste Semîra Hecalî ne wisa mamoste? Tamam ji ber ku me hewl da bi dîmen em xwe bigîne we lê çê nebû bi rêya telefonê jî dibe hevseroka destiya perwerdehiyê ya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê yan jî qismekî Rojavayê Kurdistanê jî dikeve nava wê herêmê. Baş e ez niha viya derxim û dengê weşanê bidim ekranê. Bu baş dibe. Mamoste em biceribînin dengê te tê? Alo. Baş e. Dengê bite? Deng gelekî baş e. Hûn çawan baş in mamoste? Spas dikim. Ez wisa wêneyê te jî danim ser ekranê û belkî tu me nabînî ama em niha te dibînin. Mamoste niha sala nû ya perwerdeyiyê dest pê kir em pir merex dikin hem Kurdên derveyê Rojavayê Kurdistanê em merex dikin heqeten sîstema perwerdeyî çawa ye ji bo me heyecanekê nû ye cara yekem e li perçeyekî welatê me cara yekem nebe jî ji Rojavayê Kurdistanê ji bo me xwedî yani maneviyeta Rojavayê Kurdistanê heye ji ber vê yekê sîstema perwerdeyî bi taybetî bala me dikişîne ji bo me pêşerojin ciwanin zarokin ka di siberojê de wê neslekî çawa Kurdistanê bi rêve bibe ji ber vê yekê me eleqedar dike ji nêz ve me eleqedar dike niha we çawa dest bi salê kir rewş çawa ye li gor dilê wê ye mamoste? Slavûreyz ji bo we û temaşevanên hêja bi rastî jî sala nû ya xwendinê 2024 2025 yani wekî salê di lê belkî bi em çawa bêjin bi projeyên nû bi perwerdeyên nû ji bo mamosta bi hinek projeyên ku em bikaribin hên jî ji bo perwerdehiyê ji bo pêşketina perwerdehiyê em karibin xebat bikin ji bo zarokê xwe û pêşxistina perwerdeya zarokê xwe bi zimanê dayîkê çi Kurd be, Ereb be, Sûriyan be lê bi taybet dema ku em dibêjin Rojavayê Kurdistanê jî ew jî taybetmendiyekî ku bi salan e wekî gelê Kurd, wekî gelê Sûriyan bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi dîroka xwe tu carî nikarîbûn ne xwendinê xwe bikin, ne axaftinê xwe bikin, nikarîbûn bîle nerînên xwe bidin. Ji bo vê yekê jî yani bi rastî jî ew taybetmendiyê heye lê em ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê îro wekî Rêveberiya Xweser û minhacên Rêveberiya Xweser û pêşketinên ku îro çê dibin ku li aliyên em bêjin wekî kantonên Dêrezorê, kantona Reqayê, Tebqayê her wiha aliyekî ji perwerdehiya kantona min bicê êdî minhacê Rêveberiya Xweser
دادکبن او جی جبو وی هرمی باکرو روجلات سوریه سرکفتنه که جبر کوی روج ام دریا پرورده دکارن جواکا کینو آبا بکن ام دکارن ایرو جواکا کی کونه نجات پرستوه نه اول پرستوه نه نتاو پرستوه جبو وی که پیوسته کو شخوا وی پیواجوی جی ام بدومینن و منهاج رببریا خسر حتی اصلا بکالوریا جی لحمی کانتون رببریا خسر اصلا باکروجلات سوریه ام بلاغ بکن و تثبیت بکن و سروی اساسی زارو که مخواندنا خواه بکن همی گلین هرمی بکاربن دالین وی پرورده ده همی جواکا ما بکاربه دریا وی پرورده جد بستان حتی جواکی بکاربه لسر فکری نتوا دموکراتیک لسر هیمن آزادی و وکبیه بکاربه جیانا خواه بکه گوهردن برهنه یعنی بلکی دهندرین دبستانا دا بیتر ام دخوازم گوهردن چو ماجبر کو ام دبیجن جواک دما آواکرنا جواکی ده دریا آلیه پروردهی و دبستانا دا به جبر کویرو خوندکار زاروک لگل منه جبوه که مجلس مالبات زاروکا ایسال دی آواکرن ده حمید دبستانی ریببریا خسرده او جی جنونری مالبات زاروکا جبا مستین هندری دبستانی جبردفکین دبستانی جنونری یکیتیا ما مستن او تهین بیتر نزیکی جواکا خود به تهین بیتر دکاره به جواکی تبلی پرورده بکه چیج آلیه آلی کاریه به چیج آلیه پاراستنه به چیج آلیه شوپاندنه به چیج آلیه شوپاندنه زاروک خواه بیله و دریا وی سازی بونا وی مجلسی دی وی بکن استراتیجی ما یعنی دا آلیه پروردهی دا پرن یک یعنی بیشن خواندنا الکترونیک وکی کو نو مدرباسی بشی خوی خواندنه کریه یه آمادهی سالا چوش قصه دبستان بونی سال جیل پیش یا محیش دبستان ده ام بکاربن او جی آلیکاریا خوندکار المی آمادهی دکد آلی لیکولین زانین آنوا بیدر جیدرین گو جبو لیکولین نواتی خواستن هم جی آلیه کی کو براستی روزانه ایریشین داگرکریا ترکیه لسر هرمین مهنه به تایبت سینوری ما مستم مرخ کر هون مفردات اخوا سیستم پرورده اونش کیجان ولاتی دیگرن یان یاوا خسر هيا ماموستين و بخوا آماده کریه یعنی ولاتی کو جبو نمونه به و سیستم پرورده جوی داری گرته به هيا گلو براستی بلکه گلک ولات جی نمونه لی هری کنیزی که و نمونه ولات فنلندایه بیتری خواه بدکاری بو جی تجربه وانا جی پرورده وانا وکی سیستمان الخاندنه وکی سیستمین پر زمانی مدکاری بو جوی ولاتی بگرن لی وکی مفردات گوتین داینش خواه سازیا می منهاجه هیا مفردات ما منهاج ما دساسیا منهاجه دتی آماده کرن وکی پیکاتین کرد به عرب به سوریان به دسازیا منهاجت آماده کردن شو ایسال مدرس به پیواجویا و استراتژی دسته پروردیا گوهرتنا منهاجا کریه وکی ایسال رفع یک رفع 4 رفع 7 رفع 10 هاتن گوهرتن دنابا منهاجی مده و منهاجی نودا کد یعنی پلان سازی کی 3 ساله هر 3 سال و 4 رفع ورم گوهرتن جبو پیش خستنا وان منهاجا گوهرتنا هناك نافروكن منهاجا جو آلية جبركو وكي انكيتين قدرت كابن استبيانين ايكو الآلية كوسازية منهاج فدكا شقوا هر سال جي سر راست كرين جبو آلية المفردات ومنهاج المهنة ما مستجمع يعني اري ببوره جانا ام هن راست الرخنيانتين ام رخنه دبينن لواتي كرين دبيجن دبستان روجباي كورسان زيده دبن تسير ايديولوژي دانه تشتي كوسا منچوا برسد ددن يعني روزانست وزانين نكو غريداي ايديولوجيه كيه اما نبيجن سيربي منهاجه لحميده بري وكيكو ام انا بيجن بيركاريه زانياريه بيولوجي فيزيك كيميك ابايا الدنيا حميده وكهبنش كيم زيدكو او زمان تيغو هرتن بيش كتنين قد كهبن پروردي ليه كود آلي انا بيجن ديروكا اردنيگاريه زانستين جواكيه البته نکو وکی ایدئولوژی کی کو اوتین زمان اما هر منهاجک لگوری وی گله کو ده همه ده جیان دکه
لگوری فکر ایرو کو ریوبریا خو سر لسر هیموی فکری خو آباد که جبو وی که هلبتی و ایکو نخوازن و ایکو yani dijminên derve û hundir hene dixwazin ku her vê perwerdeyê reş bikin ama îro roj dema ku tibê rastiya vî fikrî tibê rastiya ku minhacê ku her pêkhate xwe tê dibîne her pêkhate dikare bi çanda xwe dîroka xwe û kultûra xwe xwendinê xwe bike hem jiyana xwe bike êdî avaya nayê wê meneya edlecê fikrên ku îro tên dayîn di hemî welata de jî li ser fikrên êwî welatî minhacê we hene tu minhaj de tu welatî de bê fikrekî ku li ser ava bibe tune ye ji bo vê yekê em jî heremekin em li ser fikrê pir çandî pir zimanî em hem ciyana xwe dikin hem jî perwerdeya xwe dikin îro de pêkhate de Bakur û Rojhilatê Sûriyê de Kurdin, Erebin, Suryanin, Şerkesin, Ermenin û her wekî de êdî ev pirrengiyaya li gorî vê pirrengiya wana gerek perwerdeya xwe bibînin gerek li gorî wê civaka we were ava kirin yani îro roj Bakur û Rojhilatê Sûriyê destek dide hemî pêkhateyan hemî gelan em rê li ber netewperestiyê û nijadperestiyê û olperestiyê digirin ji bo vê yekê yani ev fikre ê ku em ê vê civakê pê ava bikin êdî kî rexne dike dikare rexne bike em dikarin bersiv jî bidin lê aliyekî ku rastiya ev welat jî wekî hemî welatan e dema din bêjin me sîstemekî welatê wekî Fînlanda ye Swîsra ye cuda cuda welatê ku me lêkolîn kirin heta me bikarîbû hêdî mufredatê xwe û li aliyê çand û dîroka xwe jî tê xistanan de ew welat jî vî rengîn e ew welat jî pir zimaniya wana heye ew welat jî siyasetên wayî perwerdehiyê hene ji bo vê yekê wekî siyaseta perwerdehiyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li gorî pêkhateyên gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye Mamoste herî dawî xwendekar ji zanîngehê derçûn zanîngeh xilas kirin qedandin dîplomeyê xwe jî girtin ew niha li gorî sîstema we ew li ku derê têne bicî kirin çawa di nava civakê de dest bi xebatê dikin ew sîstem çawa ye yani xwendevan karê xwe xilas kir ji dibistanê derçû çi karî dike li ku derê wezîfe digire yani ew ji xwe rê li ber wana vekiriye wekî derçûyên zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di aliyên ku di saziyên rêveberiya xwe ser bi giştî bi taybet jî saziyên perwerdehiyê ê ku wekî aliyên xwendinê wayî perwerdehiyê hebe û ji xwe pêwîstiyan qada perwerdehiyê jî bi derçûyên zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê heye ji bo ku em bikaribin kesê ku cem me xwendin di dibistanê me de di zanîngehê me jî xwendina xwe xelas kirin îro jî dikarin di saziyên perwerdehiyê de û hemî saziyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî dikarin cih bigirin ji xwe wekî meclisa cîbcîkar hem bêjin kantona Cezîrê hem jî heremên Bakur û Rojhilatê Sûriyê rê vekiriye û destnîşan kiriye ku her kesê ê ku bibe derçûyên zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê wê cihên wana di saziyên wê de hebin gelek baş e mamosta xwendekarên ji netewên din ji xwe we bas kir her zarokên ji her netewê bi zimanê xwe perwerde dibin lê zarokên Kurdan ji bilî kurmancî wekî din kîjan zimana fêr dibin li Rojavayê Kurdistanê yani sistema perwerdeyê ji xwe ji refa yek heta sê zimanê dayîkê di refa çare de zimanê pêkhate dikeve yani ku em bêjin gelê Kurd zimanekî zimanê gelê Ereb dibe yani zimanê pêkhateyê Ereb dibe pêkhateyê Ereb zimanê gelê Kurd dibe her wekî de ku xwendekarên Suryanî jî hebin di hundirê dibistana de ew jî dikarin bipejirînin hem jî Kurd û Ereb jî dikarin zimanê Suryanî pejirîn ji ber her sî ziman zimanê fermîn e hem jî zimanê İngilîzî di refa pênca de dikeve de dikeve sîstema perwerdê yani sê zimana heta ku refa pênca dibe sê ziman em dibihîsin li bajarên ku giranî lê Ereb dijîn kêmasiya mamosteyan heye belkî ji ber vê sedemê mamosteyên Ereb fêrî zimanê Kurdî dibin û ew dikevin dersê Kurdî fêrî zarokan dikin hûn vê sîstemê çawa dikarin birêve bibin
yani tırs û fikartunê ku kurmancî şaş were fêrkirin yan jî çima mamosteyên Kurd naçin nakevin dersên Kurdî mamoste? Yani rastî dema mesela ku em bêjin kantona dêre zorê ku em bixwazin ne aynî sîstem pêkhater zimanê hevdû bibin yani bidin pêkhateyên Kurd hinekî kêm in li wir. Alternatîfê wê ev e. Lê em em dikarin li vê dekê wekî kantona Cezîrê jî hin bajar hene pir dûr in û mamosteyên zimanê Kurdî jî li wê dekê tune ne yani car ev dibû weke alternatîfekî ama ne her care lê pêkhateyê Ereb jî ew carna bi daxwaza xwe dixwaze fêrî zimanê Kurdî bibe û daxwaza we pir jî heye. Ji bo hem zaroka fêr bikin hem ew jî dixwazin fêr bibin belkî bi zaroktiya xwe nikarîbûn lê ana daxwazên we pir heye ku fêr bibin yani evana car dibe alternatîfekî demikî ne ku her car wisa be lê saziya zimanê Kurdî îro beşê xwe li aliyê Reqayê vedike li tabqa vekiriye li min bicê heye û hem ji xwe li hesî kantonê Rojavayê Kurdistanê berê heye. Ji bo kar û xebatên ziman ji bo kar û xebatên ê ku em bêjin zimanê pêk hate dema têkeve dibistana jî. Mamoste ne tenê li wan heremên ku Ereb lê zêde ne her wiha li gundên Kurdan jî em dibînin mamostekê min li hin Kurdan perwerdehê nehatiye destpêkirin jî gelo kêmasiya we ya mamosteyan heye û çawa mamoste digînin? Rastî yani ana ka em bêjin kêmasiyên ê mamosteyan cem hene ne ku tune ye bi taybet jî aliyên mamosteyên branş bide wekî fîzîk, kîmîk, bîrkarî evana hinekî kêm in bi taybet jî ê pêkhateyê Kurd. Ji ber rastî mamosteyên heyî ê ku hene êdî têrê nake ji bo wê mamoste her gerekin alternatîfê vêne jî peymangehên desteya perwerdê ya kantona Cezîrê hem jî kantona Furatê hatin vekirin û derçûyî wa jî ji xwe beriya demekê derçûyên wa jî 163 xwendekar jî hat derçûn yani ev hinekî em ê bikaribin van valahiya dagirin hem jî bi derçûyên zanîngeha Rojava wekî we jî anî ziman ew jî mê bikaribin hinek valahiyên ku cem hene jî em ê wa jî dagirin hin alîn hene rewşin yani hinek gund dûrin carna yani rewşên me jî taybet derdikevin aliyên veguhestina mamosteyan hinekî vê salê bû pirsgirêk heta mekarî bû heta astekî em çareser bikin ama zehmetiyên perwerdehiyê jî divan aliya de hene yani em hewl dikin ku her em bikaribin van valahiyên mamosteyan dagirin ji bo zarokên me jî bikaribin xwendina xwe birêk û pêk bibin. Niha hale hazir mamoste li Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê bi temamî çend zarok di perwerdê de ne dibin kontrola we de herema hema yani herema dibin kontrola we de ji serî heta dawiya zanîngehê hêjmarek heye di destê we de ji bo em bizanibin ka li wê herema me ya nû çi qas zarok di perwerdê de ne. Belê yani ji Rifayek heta 12 ceme heye ji xwe zanîngehe ew hemehengiya zanîngeha heye hejmarî ana xwendekarên ku xwe qeyd kirine ez bawerim 10,000 yani zêdî 10,000 xwe zanîngehê Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwe qeyd kirine ew xwendekarên ê kul ceme bûn lê bi giştî yani serjmêrên meha niha dawiya meha niha ê ku di destê me de ne niha mamoste 41,000 û 45 mamoste ne xwendekarên me 833,000 û 606 xwendekarê me ne divan dibistana de 41,000 û 4,000 biborînin 4,119 dibistan yani ev hejmarên ê dawiya meha nihan. Yani nezê milyonek xwendevan xwendekar hene li herema dibin kontrola we de. Tiştekî li Avrupayê wextek mirov ji Avrupayê dinêre hejmarekî gelekî mezin e bi qasî welatê Avrupayê heye. Mamoste wekî din hin pirsêmê din hene li kampan jî hin mesele hene gelo pirsgirêkên li kampan çine xwendevanên me ê li wê derê dikarin bi têra xwe ji perwerdê fayde bibînin yan jî bêpar nemînin ji perwerdeya we.
يعني حتى أنا كهولداني متم هي كو براستيجي بالداريا ما بر الكامبا هبه وكي قال ما عفرين يشخل أنا الشهباي أو وكي خندنا كيفر بي يري ببريا خسر راسي جانا زحمتي اجي جبركو آلية تاقر كري هر إيريش دكن دور بيش قرنا ريجيمي بزحمتي حتى فرتوكي كوش الشيخ مقصودي هرن حتاني شهباي پر بزحمتي در باسبه لدي ساجي خندنا خودكن رغم زحمتي اجي و تينو بشداري زاننگاه جي دبنو خندنا خود زاننگاه جي تمام دكن هم جی گلی می اکوژ سریکانی اکوژ گریس پیجی بدار زوریجی کوژ باجاری خوشی درکتن اما گریس پیل کامپات لسمنن لعن عیسای گریدای کانتونا فراتینه هنا كيروشي وانا راستي زحمتي وان هنا آلية كوني كو خندكار دبند خندنا خو بكن براستيجي او كونانا نقون جابن يعني هن خندكارين مزنجي هنا بيجن جنابين وحطاني امادائي براستيجي نقون جابن جبو روشا خندكارا جبو روشا دبستانا لأما حتى كو جباتي ام بكار بن خندنا وابردوان به ام بکار من تشتی کو لازمه ام جواره بقد بینن یان ام پیشکش بکنجی هيا لی براستی جی تیریناکی گلی می سریکانیه دو کامپا دنه دبستانین کامپا واشوکانی و کامپا سریکانیه هر دیساجی براسی آلین کانتونا جزیره آباکرنا هند بستانا هن آلین خیرخوازی کو دبستان آوا کرن لیدی ساجی براستیجی هجمار خواندکارا پره يعني هن بجواجي دبن كونا دانه جبو ويجي ام هر بالين كوكارنا لكاريا بكن بالين رخصني نافنتاوي اكو بدبيجن كو ام الين مروفي الي كارن براستي هولداني ما هر هي لما تشتكي جديجي هيجي توكسينا ديتيه بامكان الربريا خسر ام دكارن هناكي الي كاربن ام دكارن هناكي روشاوانا يعني ام نابي ام باش دكن جبر براستيجي روشا كامبا نروشکی گنجاوه جبو خواندنه لیدی ساجی خواندکاری ما زارو که ما مستیمه دسته ما پروردهی هودان خودکن کو افک خبات نسکنه زارو که بی پرورده نمینن و بکار بین خواندنه خوشی تمام بکن. امنك باسا تكيليا و هزي نافنتوي بكن ماموستا جلو تكيليا و براجيمي را يانجي بولاتين جدارة هي جبوكو دبلومين زارو كي مور الناسين سبيدو سبا اگر دبستان خلاص كن بچن ولاتين جدا يعني آليا رجيم يشخوا هر جار دانو صندن هنا لهين تشتكي جي تدي وكي كوفرميات يان اوكي هبديتنين ولو فرمي هين چي نبونه ليه هولداني مهلا كو ام بكاربن برجيما سوريا را دناوا تكليك دبن ليه اما ام جناسنامه خوشي جخوا او جي پرورده خوشي ام دانا كلن يادجي يعني آلية نافنتاوي هنا لا مقصد آرمان جمعی ماموستا خواندوانه کی پیشتی 10-15 ساله لجیم و بخونه دبستان خواه خلاص که بکاربه لشانه خواندن خواه بدومینه جیجی مایه مثلا دیپلومن وره ناسین دوی چارچوه ده من پرسی راسته يعني امجي هولدان دكين كو تشتكي وسا هذا لهين تشتكي وسا تنية للآليين نتويجي جخوا يعني بلكي داليين زاننگاه دا بيتر جويتي دنابرا قلك زاننگاهين الدربة وزاننگاهين مي باكرو رجلات سوريا تشيبوية آليين كو حتى يعني دكتور و بروفيسور و كسين بكاربن سر اونلاين يجي درس بدن وكي درسين ماستري او افجي هيا يعني افتكلي بيتر خرطة دالية زاننگاه دا داليين دستين پرورده دا يعني تكلي هنا لراستي جهيل بانجام نبونا بلكي تكليا اكو هيا اكو بلكي مبري انا بحثي كري ابد خواندنا الكترونيك بزاننگاه ريزونا افتكلي هيا كو او مكتب رقمي ام درباسي دبستاني خود كل وقت دبستاني اماداي اف بروجه اف صاله دكر صاله دوا
وەکی تێکلیەکیە لێ هەوڵدانی مەدیسا جی هەنە وەکی داناسینا ڕێبەبەریا خۆسەر داناسینا پەروەردە ڕێبەبەریا خۆسەر و تێکلیên ku em bikaribin bi derver bikin hem jî aliyên nûnerê rêveberiya xweser li hemî Baku Ewropayê jî yani ew jî van kar û xebata dikin ku em bikaribin wan diplomeyên me li wê de jî yani wekî yani cêwîtiyekî çêbibe an xebatek çêbibe ku em bikaribin van belgeya jî fermiyetîkî wa jûr jî bigirin. Yani ev heye lê ew encamên rasta rastî ku me girtibin jî heta ana tune ye. Mamoste dihin branşan de em dizanin pêde ilm heye, zanistî heye, weke biyolojî, tıp, doktorî ew tê femkirin meseleyekî yani universal e. Ama ez tişta merak dikim hukuk wextê ku ders tê dayîn hukuka navnetewî tê nîşandan yan hukuka heremî hûn li gorî çi dikevin perwerdê û nîşanê zarokan didin yan jî em bijin ciwanan. Yani kîjan hukuk ferî wan ciwanan tê kirin? Hukuka heremî yan navnetewî? Yani براستی belki aliyên beşê zanîngehê ne ji ber ku beşê hiqûq û yani ev aliyên ku beşên wa hene di zanîngehê digirin lê ema di aliyên perwerdehiyê de ku beşê hebe jî hiqûqên heyî li Bakur Rojhilatê Sûriyê hiqûqên navnetewî hiqûqên ku zarok çawa mafê xwe bigire hemê di hindirê minhacên me di hindirên dibistanê me de hene di hindirê pirtûkên me de beşên wayê ê ku tarîfkirina wa ê ku ji bo got zarokê me jî nedûrî aliyên navnetewî bin jî lê wekî hevpeymana meytûvakî wekî heq û hiqûqên ê ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê bêtir ew li ser wan tê sekinandin. Mamoste gelek spas malataya baş bu tevlîbûnê weke pirsa dawî bendewariyên we ji gelê me ê li Ewropayê çi hêvî dikin milletê me li vê derê çi dikare bike çi ji destê wan tê ji bo ku bikarbin piştgirî bidin sîstema perwerdê ya li welatê xwe Rojava Kurdistanê. Yani wala hemî li Kurdekê bij dikare piştgiriyê bike bi rastî jî yani ez çawa bêjim piştgiriyê manewî heye madî heye aliyên ku saziyên perwerdehiyê ê ku wan welata ku me ro karibe xwe bigihîn wana eleqet û têkiliyên ê ku me ro karibe çêke wekî pirekî di navbera Rojava Bakur û Rojhilatê Sûriyê û wan welata de yani wê bêtir em ê bikaribin ji welatên dunyayê re bidin nasîn ku çawa şoreşekî dest pê kir û îro roj gihaye kîjan astê bi imkanên xwe rastî jî herêmî bi imkanên xwe heyî dikarî bûn vê perwerdeya xwe amadekirin mamosteyên xwe dibistanên xwe zarokên xwe çawa dikarî bûn fêr bikin û bigihînin astên zanîngeha û hem jî di zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê îro master jî heye ji bo vê yekê yani astên pir bilind hatine girtin di Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo vê yekê ew gel dikare wekî piran di navbera heremên Bakur Rojhilatê Sûriyê û hem jî aliyên Ewropayê çêkin. Mamosteyê me li Ewropayê jî dikarin tekilî çêkin dibistana ku lê dixebitin dikarin wisa xuşk û biratî çêbikin komîsyonên taybet çêbikin yani carnan tiştekî piçûk ku ji bo wan tiştekî piçûk ye dibe ku ji bo Rojava Kurdistanê tiştekî mezin be jî. Mamoste pir spas malataya baş bo tevlîbûnê serkeftinek pir mezin em ji we re dixwazin ji bo pêşerojê hûn her hebin. Spas dikim. Tiştekî ku mijbîr kiribe bipirsin eger gotinê wê dawî hebin kerem kin. Spasiya we dikim û hêviya serkeftinê ji bo hemî xwendekarê xwe em dixwazin û ji bo hemî herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê serkeftin û ji bo we jî. Gelek spas mamoste her hebin. Serserîm serçavêm. Rewş bivîya we ye. Aha biçîkir. Biçîkir. Evanno. Birêz Semîra Hecalî hevseroka desteya perwerdeyî ya Rêveberiya Xweser e giyanê weke Wezîreta Perwerdê ye. û nûsa dikare fehm bikin. Yani wezîra du wezîrê me hene, du wezîrên perwerdehiyê
ewe sistem bi vî şeklî dimeşe li wê derê desteya perwerdehiye hevan min çend nûçî amade kirine ji bo we derbarê van meseleyên dawî de eger hûn amade ben em bikevin nava nûçiyan em hin şîrove bikin van nûçiyê xwe bixwînin û sabla şeva me derbas be hûn dixwazin ez hinek li şîrovê we binêrim hûn çi dibêjin ka we çi nivîsiye ka hûn çi dixwazin hûn qet tevlî nabin ka ez dîsa tiştekî bikim binêrin ez çi dikim ez ji wera jestek bikim ez vîya dayînin vê derê hevalê ku bixwazin tevlî bin ahal vê derê lînka wî heye pêlê dikin tên tevlî dibin axaftinê xwe dibêjin di derbarê dewleta Tirkiyeyê ka çi dixwaze bîne serê Kurdan samîmî ne nesamîmî ne durustin heqeten dixwazin meselê her bikin ya navî çi bû arınç deqekî Bülent Arınç axaftina wî heye mesela ew jî gilû gazincan dike dibêje madem ki hûn dihatin ser hûn ji nûva tên pêvajo din dest pê kirin madem ki hûn diçin bank li Öcalan dikin ji bo mesele henekî pêş da bibe we çima xirab kir we çima rabû ji Camîr û Canîkara got terorîst û we çima got em partiya wan digirin we çima got vana tev terorîstin ji meclîsê bavêjin meaşê wan bibirin çi ye dibe bu yemîna mesela Aziz Nesin mesela Aziz Nesin hûn zanin ewa muxtarê got bi motora xwe wextê diçe bajêr rêda rastê gundiyekî tê ji gundî re dibe selam aleykum gundî çî ku dibe ez diçim bajêr wisa henekê xwe bi gundî dike dibe ez dixwazî motorekî tê wekî ya min hebe traktör gundî dibe bi xwedê hebe baş e ma çi dibe dibe baş e ez dikarim bidim te şertê min heye dibe rêxa heywan wê derê dibe tu eger çok dî vê rêxê bixwî dibe soz dibe ez vê traktorê dim te tu pê diçî bajêr gundî derdora xwe nêre kes tune dibe baş e dibe ez bikim ka muxtar çiqas xwedî li soza xwe derdikeve çok dide rêxa xwe xilas dike muxtar mecbûr e kilîtê û motorê bide deste û bişîne mêrek motora xwe dike diçe bajêr vir da wê de kirin û firotina xwe temam dike êvarê ve digere gund di rêda rastê muxtêr tê muxtar selamun aleykum ku da çî dibe diçim gund muxtar dibe tu dixwazî motorekî tê wiha hebe muxtar dibe la aybe vê sibê dibe te ez xistim xefîkê dibe te motora min ji min girtiye anha jî tu bi motora min diçî gund ya dibe aybe dibe em çawa bikin gundî dibe pir hêsan e dibe şertekî me heye tu şertê min bînî cî ez dibe motorê didim te sos çi ye ji muxtara dibe ez dibe muxtar hûn axa fehm bikin ji axa re dibe axa dibe tu çok te vê rêxê bixwe dibe ez motorê dim te axa nêre derdorê kes tune ma dibe kî dibîne gundiyê me biçe dedî qudiya me bike bêje wisa biye jî kesê bawer neke velhasil çok dide rêxa xwe dixwe muxtar gundî mecbûr e şûn ve lê vegerîne wala gundî kilîtê didê traktora xwe sar dibe muxtar tiştekî tê bîra wê ya dibe gundî vê sibê em ji gund hatin traktorê ya me bû niha ez ve digerim gund traktör dîsa ya min e me her dibe çima ev rêx xwar mesele esas ev yani devleta Tirkiye beriye 4 sala dîsa geriya hat ser aynî nokte di nava ew qas dema derbasbûyî de ew qas insan hatin kuştin bajarê me ew qas wêran bûn zarokê me hatin kuştin insan mağdur bûn 8 milyon insanên hemwelatiyên Tirkiye di birçîbûnê de mahv bûne rezîl bûne krîza aborî heye ew qas insan ketine zindanan tev perîşan bûn hemî ji bo çi hemî ji bo qavseqetiya we û şerefsiziya we û bênamûsiya we ku we wan sala hal nekiriye we hiştiye heta îsal pir baş tê bîra me Rêzdar Öcalan sal 1993 bi tevê serokên Kurdan rûniştibûn Celal Talabanî heye Kemal Burqa heye Ahmed Türk heye û kesê din hene rûniştibûn banga agirbestê dikin li Şamê
banga agrbesi li devleta Tirkiye dikin muhatabe wan Turgut Özal bu. Öcalan wê demê tiştekî pir bi qîmetli got. Binêrin ez niha bang li we dikim werin mesela Kurd çareser bikin. Ez ji her tiştê re hazirim. Ne tenê ez, ne tenê partiya min binêrin li keleka me kî hene. Hemî serokên xwedî îtîbar êdin ava Kurdan da li keleka min in. Me hemiyan gotinê xwe kiriye yek werin ser masê. Ji vê deqê şûn ve her kuştina ku çê bibe hûn jê berpirsiyarin. Ji vê deqê şûn ve her aciziye ku çê bibe hûn berpirsiyar. Sivê du sibe negirên di serê min da neyên digot Rezdar Öcalan. û mafdar jî derket. Ew dewleta ku îro dibin serokatiya dewlet Baxçelî de hatiye qeyrûyê rawiye û pir bê asîlce xîtabê Öcalan dike, îtham dike û ev jî merû dibîne çiqas ji nezaketê ji mirovahiyê dûr e. Merû bi vî şeklî xîtabê muhatabê xwe dike. Merû tiştek merû ji însanekî bixwaze tiştekî merû bi vî şeklî xîtabê wî dike. Ev jî bê asîliya wan nîşan dide. Ez ji we re tiştekî bêjim. Yani hemî ser gotina Bülent Arınç anî. Bülent Arınç behsa van tişta dike. Dibe madem ki we dikir û çima wê demê nekir û çima hatine teze îro dikir. Eger dibe hûn rabin bang li Öcalan bikin bibêjin wisa bike gotinê me bîne cî dibe ja rabin binêvî jî bikin. Mêrik sibê rabe tiştekî bibêje bersivekî xweş kere hûn bitinê. Daxwazê wî bînin cî. Di rojên pêşme de belkî hevdîtinê li İmraliyê eşkere bibin. Êdî ji nava Dem Partiyê kî çûye İmraliyê ji xizmê wî kî çûye yan jî ew ê biçe van rojên pêşme de hin gotin hene ew çûne hatin çêbe yani bi vî şeklî nabe yani. Ji bo rêya hevdîtina vebe yek ji şertên yekem li İmraliyê hevdîtin pêk were yani wekî de nemîmkinek. Yani hem hevdîtina bûyîra hem azadiya wî ne şertê çareseriyê ye. Şertê destpêka hevdîtina me ha. Wisa fehm. Mesele ev e. Li Afrînê çete bi hev ketine hevanno. Ez zû ji we re bixwînim. Li gelek bajarokên bajarên Afrîna dagirkirî di navbera çeteyên dewleta Tirkiye dagirkê de pevçûn derketin di encamê de jinekî birîndar bû zirara maddî gihîşte mal û milkên şêniyan her wa di encamê de nexşeya kontrolkirina çeteyan ya gundên bajarê dagirkirî jî hat guhertin. Yani çete ji bira derketinê ketine viyelê komêdinê çete hatine vêdirê. Ka denk hat ji evê. Ka ez binêrim dengê telefonê jî hat. Başê heman da. Min çi digot? Mesela çetên ha hin komên çete hene li Afrînê dewleta Tirkiye dixwaze wan ji holê rake pozisyonekî baş bide çeteyên din ên girêdayê xwe mücadele wan hinekî li ser vê yekê îja niha bi hev ketine. Ev yek ya din. Ev yek. Ya din jî İran û Misir. Mamoste di bernama zindî de me bi dîmen telefonê nekî kêfxweş dibim. İşte bu dîmen telefon dikim merû nikare bersiv bide. Baş ez bigirim temamî bigirim. Niha ka ez vîya temamî bigirim baş dibe. Abi bir şekli. Em derbas İran û Misrê bibin. Niha hevalê hêja.
وزیر کاری درباره ایران عباس عراقچی و هروا سرکومار مصر عبدالفتاح السیسی لقاهره هفدیتنک بکانین دنا براخده خواستن اف راگشی الهرم ورکیم کرن آژانس نوچیان یا فرمیا ایران راگاند کو سیسی و عراقچی لهف کرنه که دوی اسرائیل اگربستکی اعلام بکه هم ایرشین خواهی لسر خزای هم ایرشین لسر ایران و لبنان به تمامی بده سکتاندن دولت اسرائیل ها ارتش اسرائیل هول داده بکه به قسمی که سوریه جی اجار السیسی یعنی مصر و ایران دخوازن اسرائیل وان هولدان خواه ویگاوی بده سکناندن حتی که دقادان ابنتیویده هفدیتن چه ببن ایران ده هفته داویده تکلیه خواهین دیپلوماتیک جیزیده ترکرنه وزیر کاری درباره ایرانی لگل دولت وکه سوریه عربستان سعودی قطر عراق عمان اردن هفدیتن پیکانین عباس عراقچی شوا چهارشنبه شوا سهشنبه بو چهارشنبه جیل گل وزیر کاری درباره فرانسه ژان نوئل باروت سکرتری گشتی نتیویک بی آنتونیو گوتراس جی هفدیتن کی پیکانی وزیر ایرانی پشت مصر جی نال مصریه و درباسی ترکیه به کامنرن ترکیه وجه ایرانی چه بخوازه یا جه ایران وجه ترکیه چه بخوازه هر دو جین ها به هدف هزن هگمون جهانی دانه رایداره که دن ای AKP هیه ده پیواجوی بری یا آشتی ده روله کی گرینگ لیست بو از باسا افکان آلات کم وزیر کاری هندور ای ترکی بو ویدمه ده بیجه در روژه وامه ده سوریش میرش تنه ده بیجه در روژه وامه ده çözüm süreci tüne yani mesele eve دبی اف دمین بریده me هولدا me tiştekî ceriban pêk nehat li anaha emrana bin tiştekî bi aynî bi şiklî em pêk naynin niha belkî jî pêvajo bi şiklekî cuda berdewam bike ama em rêya ku me ceribandiye em aynî rê naceribînin anaha ew êdî kîjan rê diceribîne ew zanin باور dikim wan jî li aliyê Kurdan godarî kiriye dibînin ku Kurd xwe nêzê meselê nakin ew çîroka ku min ji we re bas kiriye ew mesela aha û gundî ew jî vê yekê dizanin ku sûcdarin dibêjin em ê vê pêvajiyê bi vî şeklî çênekin bi şeklekî din çê bikin Bülent Arınç jî ji xwe min ji we re bas kiribû Bülent Arınç dibêje madem ki we hûn cardin dest bi pêvajiyê dikin madem ki hûn bang li Öcalan dikin dibe ev nekarê zarokan e hinekî ciddî bin binê wî gerê hûn karibin dagirin tamam devlet Bahçeli dibe mirovekî mühim ê devletê ye soza wî derbas dibe ama dibe pêşa rojê nabîne madem ki te dizanî bû ev pêvajo tê û tu hewcî wan dibî tu çima radibî canû ku camira radibêjî terorîst û li ser vê yekê rexneyên ciddî li AK Partî û li evê dike MHP û devlet Bahçeli dike Hevserokên Dem Partiyê çûn serdana Selaheddîn Demirtaş û Mizrakli ez vê nûçî jî ji we re pêşkêş bikim hêvalno Tuncer Bakırhan hevserokê giştiyê Dem Partiyê Tülay Hatîmoğulları çûn girtîgeha tîpa fe ya Edirne'ye Bakırhan û Hatîmoğulları serdana hevserokên giştiyê HDP'yê berê kirin Selaheddîn Demirtaş hev şaredarê Amediyê berê Selçuk Mizrakli jî di aynî hücrê de ye bi Selaheddîn Demirtaş re ew jî mamosteyekî giring e doktor e şaredarê Amedê bû niha girtiye ceza jî lê hate birîn fikrê wî jî mühîm e di derbarê van meseleyê de ji xwe hevserokên Dem Partiyê Bakırhan û Hatîmoğulları doh jî li girtîgeha tîpa F ya Kocaelî serdana hevseroka giştî HDP a berê Figen Yüksekdağ û parlamenter HDP ya berê Semra Güzel kiribûn hûn zanin siyasetmedarê xwedî tecrübeyê Kurdan Ahmet Türk jî niha şaredarê Mêrdînê ye ew jî derket televizyonekî Tirkiye û bersivên pir cuda da Tî bixwaze niha bi mantıqa xapandinê nêzê Kurdan bibe ew ê wan da bike Kurd êdî ne ew Kurdin ku werin xapandin dibêje Ahmet Türk bersivên pir xweş bû dibe em ne li benda tiştekî ne mirovên ku bixwazin pêvajo bidin dest pê kirin çareserî bidin dest pê kirin dibe ew bikaribin bingehê wî amade bikin em tenê dikarin lê binêrin ka çiqas ciddî ne ev meseleyekî ciddî ye dibe ciddî nêz bibin eger hûn bixwazin meselê nîqaş bikin guftûgû bikin berê hin gavan bavêjin paşê werin gazî me bikin
û em li we binêr. Ama bi niyeta xapandinê be ne. Hinek ciddî be. Terbiya xwe bizanibin. Ege hûn ne ciddî ne neyê. Ehmed Türk min pir eciband bersivên wî. Hevan no. Mesela bi vî şekliyê îja ez niha li evê binêrim. Nûçeyên deqeda wî binêrim û paşê jî ez werim cêm we hinek peyamê we bixwînim ka hûn çi dibêjin. Kes ji we jî naye çi bikim. Ez hatim. Ez hatim. Mefhem nekir. Ya na hevalekî dibêje apê nemir bi bîr bîne. Apê nemir yek ji berxwederên girîng ê dema şerê Kobanî de bû tê bîra we û dîmenekê hebû. Hevalê me Abdurrahman Gök dîmenê wî kişandibû çûbû Kobanî. Roj Abdurrahman Gök heqeten rojnamevaniyekî pir serkeftî kir li Kobanî. Jiyana wî ket xeteriyê li wê derê gav bi gav şopand û yek ji dîmenên Abdurrahman Gök jî apê nemir bû. Li wê derê bi tifinga xwe yekev ya di dewra berê de anîbû û li hember Daişê tê dikuşiye. Belkî heft cara birîndar bû rakirin nexweşxanê û bi tevê birîna hecar de vedgeriye dihat nava çeperên şer. Ew apê nemir di nava hişê Kurdan de wekî sembola berxwedanê ma. Apê nemir di dawiyê de mixabin jiyana xwe ji dest da. Ji ber emir bû, ji ber normal nexweşiyên xwe wefat kir. û em vê derê apê nemir û hemû berxwederên ku di Rojavayê Kurdistanê de di wê berxwedanê de jiyana xwe ji dest dane em bi hurmet bibîrtînin. Apê nemir sembolê me ne efsane ne, efsane. Li ser wan kilam, stran, roman divê were nivîsandin. Apê nemir tê bîra we. İja hevalek dibêje ew ê bi bîr bîne me jî got ji te re yani min ez bi bîr tînim ji xwe. Ez bi bîr tînim. Apê nemir ev e ji bo were bîra we dibêjim. Ha û tifinga ku min bas kir ev e. Ew divêne min bas kir ev e. Binêrin. Ev keleşekî pir kevn e. Destî wî de ye li vê derê li ber xwe dide tevî birîndar bîye. Meselê ev e. Ev jî neviyê wî ne, tornê wî ne. Ay ay apê nemir afiyet be. Çû. Erê wala mesele ew e dunya ji kesekî re namîne ama apê nemir bû efsane li ser wî wê pir nivîs were nivîsandin û bû sembol jî hevan no ez binêrim ka çi çêbiye. Ji çûna Nêçîrvan Barzanî ya Enqereyê çi ket serê we? Yani dom şîrovekî ez naxwazim dubare bikim. Hevan no. Serokê Hamasê Yehya Şînwar hat kuştin. Erê wala. Wezîrê Karê Derve yê İsraîlê kuştina serokê ofîsa siyasî ya Hamasê Yehya Şînwar piştras kir û ev bû çendik û çend serokên Hamasê têne kuştin ji aliyê İsraîlê ve û kesekî sağ nehîştiye. Zarok, jin, serokên Hamasê û wala her kesî daye ber xwe diçe İsraîl heta ku diçe nizanim. Salih Filiz Can hatiye ka ez bigirim hevalekî jor ez vê nivîsê rakim.
مامۆستا مرحبا بخێراتی. قربان الحي ماموسا براسي جاري كمت كم يوسبي سلاوريس اسفاس مذاكر جواكا ما براسي نت برسانتكا نبشتركا مخاص يعني ازي دسبيكي قران نيرين خو ام بكبر نزانن لي بيواجه ما قسم كم برسازي بكم بكي كي جانا مديال البربه براسي Süper سلاوريس ekonomi. بله سلاوريس طيبتش بوتا وكاسي ما تماشات كن اويجا هذه الولايات درس كوي ازويز بيشم ما مثلا مخص براسي ازين كي برسانج ام برس بكن مش يرواب كده ها خوش تبع يعني جبر بيا يكي برنامج بشوبي يعني ببيجي برسنا بن قران نيريني خوان كي تشتام بيجي لقوا جواك بشتار بهركس برس كي بكر مجار بذبه Çiş dilete tekrar ki. بله ما مستعد دست پی که از دخوازم جبو پیواجوه که دولت ترک هم ببیجن وک آشتی و دوان زی امن سر روشلات تناوین از خوازم پرسام کم براستی گلو از بيجم دولت ترک هرتم يعني ام بحث آشتی دکن يعني دولت ترک دیگر بخوازی آشتی که چما بی يعني ما في کردان بی دایده به تشتی و ام بيجولات که شفن آدمه يعني به آشتی که بسا زمان کردی گلو ناس بکن به دست پی که ده سرو کاپو يعني ام هیویا ما اوه آزادیه بیه يعني گر سرو کاپو آزاد به تمام حبس و زندان آزاد به يعني گفت سرو کاپو هم بجه تمام حبس و زندان به معناوی ابیاد بیجم گلو شرط یکمین ابیا پیک بینن دوان زی گلو زمان کردی بکر وقت فرمیه دی چنده کی برش با حبی خوارزامı ziyate girtine mamoste zaman bun وانزی بیا و یعنی وان سوجدار کرد برای خستنه به یعنی بجبر کی زمان کردی قضا خب کن گو برای خستنه به گریزاینه بیا و وان خاصی پازده شازده حبه ولی وان حاطی گرسنه لامده Mamۆستا ez pîrkim bersin bidim. Ez Bele, pîrkim mamۆsta. bersin bidim. Eger ji destê dewleta Tirkiye were li ser dewleta Tirkiye bimîne heta sax bî ew ê ne mafê te ne heqê te qebûl bike ew ê tu car Kurdan cidî negire ew ê hewl bide Kurdan asîmile bike asîmile neke jî ew ê qir bike bikuje. Ev a Tirkan e. Ama tê disekine ser mesela me. Eger tu mücadele bikî tê bikoşî konjonktûra siyasî ya rojhilata navîn yani hêzên Amerîka Ewropa eger bikevin nava tevgerê li rojhilata navîn bixwazin li gorî menfaetên xwe ji xwe re sîstemekî çêbikin û pêdiviya wan îhtiyaciya wan bi te hebe û tu jî bi hêz bî weke millet eger hêz û quweta te tinebe wê demê ew diçin bi tirka re dibin hevalbend. Eger hêz û quweta te hebe ew jî Kurdistanê dikin hincet û dixwazin Kurdistanekî li gorî menfaetê xwe ava bikin eger hêz û quweta te hebe bi te re dikevin nava hevkariyê. Wê demê çi dibe dewleta Tirkiye dikeve zorê dikeve nava zehmetiyê ew ê lavê te bike ew ê bibêje were tu çi dixwazî ez bidim te ama li dijî min nesekine. Mesela ji ber tekoşîna ku îro Kurd didin meşandin dewleta Tirkiye ketiye nava krîzekî aboriyê. Dewleta Tirkiye dikeve nava krîzekî aboriyê. Niha tîbûn heye birçîbûn heye li Tirkiye xela heye û ev hemî zorê li civaka Tirkiye dike ku mecbûr heqê me nas bikin. Li ser wan bimîne rahetiya wan cî dabe nas nakin ama bikevin zorê em wan bixin zorê mecbûr nas dikin. û tabî konjonktûra siyasî ya cîhanî jî tesîr lê dike niha jî rewş wise mamoste keremkî. مامۆستا yani az vê pêvajoya de herê dawî ge behsa aşîtiyê dewlet baxşerî bistaz bêje gelo ji bo xapandina Kurdan li pêşerojê gava mêze dike rewşa rojhilata navî ge dikewirê ji ber kî dixwaze gelo demkî ji xwe ew bika milletê Kurd her çiqa îtîfaqa xwe çê neka û îtîfaqa xwe û nabine sewî çê neka gelo ji vê pirsgirêk ev nebû yani ez dixwazim vîya en ez wisa fikirim nêrînê we çawanek mamoste Nav qasê ku ev hefteyekî em di nav dane em dibînin ku plan û projeyekî hêzên navnetî wî hene dixwazin li Kurdistanê coğrafyayekî nû çê bikin. Yani sînoran biguherînin. Di guherîna van sînoran de di planê wan de Kurdistan jî heye. Tabî ew ji me jî hêz û quwet digirin ji Kurda ji bo bikaribin planê xwe biguherînin. Îja Tirkiye ji bi van tişta hesiya ye niha ketiye zorê
وکه دورا لوزانه دبه که از کردان هنکی بخاپینم بکشنیم جمع خواه جوان هزی نافنته ویرا ببیجم بنره هون فتنه و فسادی چیدکن ام به کردی قرا لحفت نابرا ما باشه ام اهلی هفن ام خزم اقربای هفن جغرافیا مایه که هون فساد نه نکه نابرا ما ام کردی خواه نادن وه اف پلانی وانه اما کرد ادی نخابن مثلا دوان دمین داوید هم رفبرین کجه که هم اندم پارتی دبیجن نا ام باوری بگوتنه و ناینن ام شخورا وسط سکنن هون رئیسدار اوجلان سربست بردن هون انسان را حبسادا سربست بردن ام لوا بنیرن ام نیت و بنیرن ام خانیز دکن ناکن ادی مایا سرمه ام پیشی نیت و بنیرن هناك جدی بن احمد توک جو ساگوت يعني ام محتان آشتی خواست به دشت رجل کرد اگر اون دخوازم و گاوان باوجه معنی تین نفسا ما مثل اری اما کاغا با میشه ام لوا تماشا بله پرسا سیاده بک براسی گلک جارا پرسید بم جارا یکم از وک ما مستکی و از بر چاوی خواهد بینم هیچی که هیجان ازی براسی سوسیال مدیده هم فکرونه که برنامه چید که وکی اون ما مستنه من دا آستا بلندا دخابتن نویسکارن جبر بیه ام وقتی نه ایوه گل ام کارن شتام شپا پارود کن یعنی فکر ما مستقل از قبض بیجم هفکاری اسرائیل امریکا نه به معنای که اماره به کوله ویان بیه یعنی ایرو دولت کی از ایتالیا دژیم 25 26 سال ولایت ایتالیا دژیم از ایتالیا ملت دولت کی ایتالیا نه به وک ناتوی وک دوست امریکا لی به امریکا تجار به ایتالیا را به بختی نکریه او بخواست بیشه سیاست کردار وانز بیشه تکلی وانه گلو کرزی به امریکا به ولایت اروپا را لاسرائیل کی بهیز یعنی به کیجا ولایت گد روجلات نابین دا خوازه بجی بکا تکلی خواه اتفاق خواه چه کرن جبو برجواندی کردان نه جبو برجواندی هر کس جبو برجواندی خواه امزی جبو برجواندی خواه چند رو جواد شبو عنی ده هر شهر تشتد ام تکلی خواه به اسرائیل را امریکا را به اروپا را یکی اروپا وارا شکن نو ام کردی وقت بره بجه قحروس اسرائیل و قحروس امریکا ببیا و ما تمام دولت رجلات نابین ما براتیل و مذاکر و ما کشت لی ام گاو بجه قحروس امریکا و قحروس اسرائیل و گوتری بره ام مصابیجه ام اتحاد دشمناش خواهد کنه هم دوست کلاک ام نابینه يعني جبر بيا چون نيريني و چون تكلي كردان هر تشت ند دستمه ده بنيرن نها او هزين كتباستي كي اسرائيل امريكا اوروبا هزين ناتو يعني هزين ناتو لهمبر بلوكا سوفيتان بو بتركي رانابرا خواش كرن تركي خصن نوان ناتو وكي قرقولكي لهمبر روسان بكاراني ايجار ام وكي دجبرین دولت ترکیه دما کو سری راکن مجادله بکن اوتوماتیک من دولت ترکیه دچه جم حوالبندی خو امریکا ناتو جمرات بیجه وانا تروریستی منن جبو خاطر دوستانیا ما و حوالبندیا ما هون جوانا تروریستی لام بکن چد به ودم اوروپا امریکا ما تروریستی لام بکه به مرا ناکه به نوا هفکاری آنها روش تماما گوهر ما مسته منفعت دولت ترکیه و منفعت امریکا هاتنه دجی هف ایدی امریکا ولات اروپای ناتو منفعت خو به ترکارا نابینه جبرویه کی ایدی هاتنه بری خددن کردا دبیجن ای کردنو ام خانه زیواد کن هون چد بیج لروجاوی کردستان لهمبر داعشی ما به همراه هفکاری کر باش بو ام بسرکتن اف جرباندن بو لباشور کردستان ام به حرکت نو هفکاری از پر ناراضی مجوه اما دی ساجی نخرابه هون ملت کی سکولرن هون نه اول پرستن هون ضرر نادن عالمه هون مشخوره مالا خودانه خودی چند کلتور خونه یعنی دجبریه کی میل همبر امریکا تونه اسرائیل جالی اتیک و جالی اخلاقی و وقتی کو ایرش سر جنو زاروکان بکه سر سیویلان بکه و انسانان دنوا چند مهان ده 5000 انسان هم بکجه وکه انسان دبی مروف نبیجه اری تباش کرد مروف دبی دج درکه
Ki dixebla bibe ve merul dij derkeve. Veke insan. Ama jali siyasi ve merut kare bikeve nava hevkariye. Menfaat ماما millet سرکار گفتن لیگورین براسی از ایلدیجی کشترم لی دپار بو تدی وقتا حماس ایرشی وانکر پار بو شاش لبم او سی تاکیوازی اگر تبقازی بکبی او ویدیو وانگلک رازی کرن و پور تو حماس کومه بود باور که ماما او تشتیگه وانکر حماس درجه برده لی ملت فلسطینی بقازی دقو تکبیر بحزارة كتبوا كشام جنا تازي وحماس زينجي قدابو سروان كيلو تاني ليبود تكبير الله أكبر زارك بلدار ملت بلدار كشت قالك يعني كوچه كشت حيوان كشت قالوا قابا مارو لفي وحشات زي مزازكا شما ملت يعني أقصد بيجي فلسطين قابا قابي إيرشي ذكر كاسي وان بروتست ونكر شما بي جني قابا متازي دي جني كردان هتا برشاوي مبراسي كينو نفرت عمزي شي بين nana rast e yani mantıka daişi bir karani vidiri. Nana rast e. بله Mamoste ji derbarê Serhadî Demirtaş da daxuyaniye kê ye? كرم كمام Weke deqa dawî di Rûdawê de me dîtiye ka ez bixwînim bi destûretê. كرم كرم ما مستمرات تبخازي اسكار بدر كيف برسيب خازيا اجا تبخازي ام بابرا بدات شكرا جبوت تزي اول ايبي اما اول دشتار به Tu dixwazî tu ez xatir te bixwazim belkî hevalê din werin. Gelek spas Tamam. dikim malatya wa caba werî tu سر شاوی مامستا زور سپاس که من زارم چون درد که میجال بدرم ez derd tamamen. Süper. Di derheqê Selhadîn Demirtaş te ka nûçeyekê ez dîrek ji we re bixwînim mamoste. Ez hema ez dixwazim bi we re par bikim bi we re bixwînim. Ez binêrim. Heh. Hevserokên giştiyên Dem Partiyê Tuncer Bakaran Tulay Hatîmoğulları çûn dîtina hevserokê berê yê HDP Selhadîn Demirtaş li zindana Edirne demekî dîsa pêvajoya çareseriyê rojava siyasî ya Tirkiye diyar dike. Hevserokên giştiyê Dem Partiyê Hatîmoğulları Bakırhan em dubare nekin bi Selhadîn Demirtaş û hevserokê berê yê şaredarî Amedê Selçuk Mizrakî re hevdîtin pêkanî Dem Partiyê li ser ziyareta Bakırhan Hatîmoğulları velhasıl Selhadîn Demirtaş nivîskî daxuyanî belavkiriye ka çi dibêje divê tejî telî îmraliyê rave me hevalên xwe yên dîl pir baş dîtin hevalên me yên li girtîgehê teqez kirin ku polîtîkaya partiya me erênî dibînin û piştgirî danê wan destnîşan kirin ku ew girtiyên din yên siyasî amade ne ji bo aştiyekê bi rûmet hemû alîkariyê bikin hate ragihandin li derbarê pêvajoyê de heta niha tu gav nehatine avêtin di vî warî de gavên berbiçav bên avêtin. Bi taybetî diyar kirin ku rêya herî giring û bingehîn ya destpêkirina vê pêvajoyê rakirina tejîta li ser îmraliyê ye. Ji ber vê yekê gotin divê tejît wekî rojevekê giring bên nirxandin. Ka min dirin Özgür Özel jî diçe serdana Demirtaş li gorî zanyariyan civîna Tulay Hatîmoğulları û Tuncer Bakaran Selhadîn Demirtaş berdevam 4 saatan berdewam kiriye erê. Özgür Özel jî ji Wezareta Dadê viya doh ji mejbera pêşkêş kiribû ji Wezareta Dadê ya Tirkiye xwestiye ku biçe hevdîtina Selhadîn Demirtaş lêberê Wezareta heta niha bersivî nedaye çavleriyê ku hefteya pêşmeh ew biçe hevdîtinê. Hûn çawa dibînin? Baş e. Yani tişekî wisa giring tune lê ev kî ye? Ev serekî bilind xwavê cemê Allah Allah. Balkêşe. Niha ev gotinên arınç röportajekî arınç hebû röportaja wî jî bi ew re çêkiriye.
hevalekî me rojnamevan İrfan Aktan ra. İrfan Aktan jî hakikaten rojnamevanekî serkeftiye de artı gerçek de dixebite. Di röportaja wî heye. Ew kan binerin min ji we re hin qismekî bas kir lê çi dibêje? Arınç dibêje ez ji vê yekê bihêvî me. Eger mijar tenê bi ev be Dem Partî pê kêfxweş bibe êdî tu pirsgirêk namîne dibe ev wisa nabe. Ez zêde kur naçim lê eger hûn bibêjin bila Öcalan bangekî bike divê hûn jê re amadeyî bikin. 11 sal bere Öcalan ev bang kir îro pêdivî bi dînamîkên cuda hene. Arınç teqez kir ku divê pêvajoyekê nû bi naverok stratejiyekê cuda bê meşandin. Pirsgirêka Kurd wê çareser bibe. Ez bihêvî me. Bülent Arınç balışa ser giringiya nêzîkayetekî nû ya pêvajoya çareseriyê. û wekî din çi dibêje? Eger em aştiyê pêk bînin tiştê ku besra wêran bû em çima vê yekê dikin? Gelo em ê tiştekî ku sibê tê gotin yan jî êvarê tê kirin bawer bikin. Divê me rabû Ehmed Türk wekî terorîst îlan kir. Divê me rabû ew ji wezîfê girt. Tu dosya, tu suçê wî tune bû. Divê îro tu radibî tu dibêjî temam ez pêra hevdîtin didim çêkirin. Yani ew jî pêşniyaz dike ku meclîs vê pêvajoyê birêve bibe. Mesele ev e. Yani rexnêwî li AKP heye. Yani dibe eger hûn bixwazin bi Öcalan re hevdîtin pêk bînin dibe 1001 rê heye. Dibe ama rewşa Öcalan anha çi ye çi wê dibe nizanim. Dibe li sedem û hincet û bahaneyan negerin. Hûn bixwazin vê meseleyê pêk bînin pir hêsane û çê bikin. Heval ez xatir ji we bixwazim. Bilê hevalekî hat vê derê mala wî ava em axifîn xweş derbas bû. Eger cana hûn jî wisa werin baş dibe. Ez wisa çend nûçê we binêrim û paşê jî xatir ji we bixwazim. Êdî hadî. Bi hêviya rojên xweş azad çi dikin bikin bila berê we be. Silav.